Li cem me li Rojavayê Kurdistanê ji rehmetî Mistefa Barzanî re çi dibêjin? Dibêjin bavê kal. Yanî dema ku te ew nav bihîst bizanibe ew behsa Mele Mistefa Barzanî dike. Min diyalogeke dayikeke Kurd li Efrînê bi karmendekî Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî re dît. Ew diyalog li ku çêbûye? Li gundê Miskê yê Efrînê çêbûye. Kêfa min gelekî hat. Navê karmendê dezgehê Bedreddîn Necmedîn e ku vê dayikê re diaxife. Dayik jê re dibêje, Edî mirin ne xema min e. Dema ez mirim li ser kefenê min ala rengîn û sûretê Berzanî deynin. Dayik dibêje, Ez çiqas nexweş bim jî, di nava nivînan de, di nava cihan de bim jî, dema ku dibêjim Berzanî ez li ser piyan disekinim û hemû nexweşiyên min diçin, namînin. Dayik Bedreddîn weke kurê xwe hembêz dike. Bi ser de digirî. Ji Efrîn.